ئەوەی یاوارەکان و هەڵگرتنەوەی پاشماوەی مین و تەقەمەنیەکان و ئاوەدانکردنەوەی شنگال. تەماشەوانان هێژا دوویەم ڕۆژە جڤینên Komîteya Destûrê ya Sûriyeyê ku li Cenevê birêve diçen her divê civînê de aliyên opozisyonê aliyên hikûmetê her wiha aliyên tevgera sivîl demokratîk ya Sûriye gotê de amade dibin. Amadekirina ev dibê çarem civîna Komîteya Destûrê ya Sûriyeyê ku li Cenevê birêve diçe her berî civînê jî nûnerê neteweyên yekgirtî ji bo Sûriyeyê Geir Pedersen destnîşan kiribû ku ji vê civînê çaverêkirinên pozîtîv dixwazin û hêvî xwazin ku encamên pozîtîv derkevin. Kamîran Haco endamê desteya danûstandaniya opozisyona Sûriyê di Komîteya Destûrî ya Sûriyeyê de ji Ceneva Swîsreyê gelmine dem baş kekê Kamîran Kamîran ji destpêkê ji wê pirsê dest pê bikim. Geir Pedersen destnîşan kir ku çaverê dikin ev civîna çaremîn ya ku li Cenevê de birêve biçe ya Komîteya Destûrî dikarê encamên erênî pozîtîv bi dest bixe. Atmosfer çawaye bi rastî ber bi encamên baş ve diçe kekê Kamîran? سپاس کاک جمال والله مخابن خوزیا جی وک گر پدرسون ولو خوشبین بانا نخیر yani tiştego heta nabûya di roja yê me em gelekî li ser pirsê destûrê wata radwestin li aliyê rejîmê ser mesela penabera gelekî radwestê weke hûn zanin kongrekî penabera li Şamê çêbû gelek welata protesto kirû neçûn armanca we jê gelo ji bo dengê xwe bigihîne yekîtiya milata got qambilî vena mesela penabera tiştek hebe em karin gavekê baliyê destûrî levarêjin gelo armancê we wext bûn da bikin bi rastî em nizanin lê heta niha tiştekî wilo mirov bêje em ê ew nîşanê me hine tiştekî xuya nakin lê tiştê baş çiya got me qebûl kir em werne vê gera çara em di pirsê ewî carkî dîgê bingehê niştimanî û prensîpên niştimanî em guftûgo bikin ji bo got gera bê ya pênca li ser bingehên yan jî prensîpên bingehîniyê destûrê em biaxivin ew baş e heger gera bê ciddî bin gor sozê xwe herin texmîn dikin di gera bê de welkî tiştek xuya bike vê gerê de heta niha tiştekî wilo ciddî xuya nakin. Kekê Kamîran niha bêguman nêzîkahiya di navêna aliyan de ji bo destûreka nû ya Sûriyê heta têgihiştinek di vê çerçevê de dikarê bibe bi nemayek ji bo çareseriya siyasî ya krîza Sûriyê gelo rejîm xwe nêzik dike ku bi rastî destûreka nû ji bo Sûriye bêdanîn û ev destûr jî li ser bi nemayek demokrasî pir alî û heta bi nasandina rastiya Sûriye pêk were. Trast bêje niha mesela prosesa siyasî tiştek nîne ji rêdî vê mesela destûrê pê ve yani li vir tenê hemû rejîmê li masakê dirûnin ji bo çareserîkê deynin heger ev rê yani ewa got em dikin hinekî bimeşe dibe bingehek ji bo çareseriya siyasî giştî lê berûva jî wê jî rast e heger li hevkirineke siyasî derveyî vêna nebe învîsana destûrê ve nemûmkin be heta niha xuya nake got li hevkirineke siyasî heye ji ber wêna pevegirê daye û zehmeta mirov bêje lê ez bi terema got rast e yani heger ev hinek pêşketin vêna de bibe dêmek li hevkirinek li deverkê çêbûya û Komîteya Destûrî destûrekê de nêdî hilbijartin nêdî desilata ve guhêza kavê çi divê wa ew ê qerara 22/5 da lê heta niha ji aliyê rejîmê ve te ew çi bin ji dilbûnek nîşan nedaye mixabin û ez bawerim ew jî girêdayî wê ye got ew dizane heger divir ve pêşketinek çêbibe dikarê yani rejîm tev de bi helweşê
یان ئەو تشتێک و ئیر و هەیە تشتێکی نو دەرکەوێت بەروێژی هەنێکی زەحمەتی هەنە لێ مەسەلێت كيكي كاميران افتي ويواتي براسي كو رجيما سوريا مطرسية كل بالي هيكون غير بروسيسا بيكانينا دستورة كي نو بو سوريا دستورة كي ديمقراطي كوب هوا هنگيه كي نابنه تويجي بيكتي دكاري دس بيكا حلوة شاندنا في رجيمي بي جبوي في كي دم درباس دكا خو گرم نزيكي في بروسيسينا كي نرخاندنا تدوي درباري ده كيكي كاميران بەری کێریکێژی وتە 100% گەلوێمە ئەنی ئەتزانم ئەو بخۆژی وێ باش فێم دەکەن ئەگەر پرسا ینی دەستورەکە نوەرێن ویساندنا دەستور وەرێ پێکانی ینی گاوەکێ دوور دەبا بێژێ ت بنگهێ هەبوو ناوی نامێن ینی ji ber wê jî gelekî li ber xwe didê got ti cara yanî ew nefit lê ewa got bêjin hema got me dest pê kir em êdî di prensîpa da wan bikevne dîbace û dowre prensîp û dowra ew prensîpê ku yê siyasî yê civakî yê insan çi eba hor nakim rejîm hetan ha nehazir ji vêra dimêne weke min gotî ittifaqeka herêmî navnetîvî çê bibe ser pirsa Sûrî heta karibin êdî ewa got em jî dikin nivîsana destûrê hinekî pêşveherê كيكي كاميران نها جواتا نابنتوي گرێدایی نویساندنا دەستورەکە نویا سووریەی ئاکتیڤ چالاک خابات کرد حتا ئەو ئالیین کو نێزیکی ڕژیما سوورینە دەستی یەکەمدا رووسیاژی هەردەمتینە زمان و پێویستیە سووریێ bi destûrekî nû heye bi ser vê yekê de jî rejîma Sûriya xwe nêzîkî nivîsandina destûreke nû prosesekî demokrasî ya çareseriya siyasî nakî gelo di rastiyê de bi rastî bandora Rûsya li ser rejîma Sûriyeyê nîne ku rejîma Sûriye bi vî şêweyê tev digere? Bêguman bandora wal sir heye. Lê ew bandor jî bêguman rejîm jî ew ê wê hene weke kertê distê wê de hene. Yani divê mirov lê ew nekê ku hema Rûsya çi bixwaze wê bê. Lê sedî sed di qonaxekê de Rûsya karê girkî wa biêşêne eger weke wan nekin. Rûsyayê ku gelekî niha naxwaze girkî divê pirsa destûrê de jî pêş veherê. Bi Rûsya gelek xwestinê wê na jekîtiya Ewropa heye taybet. Ji bo alîkariya carkî dî avakirina Sûriya. Yani aliyê para û ekonomî wana. Heta na Ewropî jî xwe neber dibêjin lazim e prosesa siyasî pêşveherê hetan karibin alîkariye bikin. Wilo peva girêdayî ji ber wê gote te hê vî neka navnetewî xweşîxuya nekiriye got ev pirs çareser bibe. Ji ber wê jî rejîm êdî di wê nakokiyê da lêstka xwe dikir. Lêstka wê jî ewa weke me gotî got newê tu destûrê nû nenivîse lê. Kengî wê mecbûr be wextê got li hevkirinek dervê îrada wê hebe yan jî li hevkirinek hebe got bi rastî rejîm guhertinek tê de çêbe heta naxiya nagê mixab. Kekê kamîran niha Amerika ber bi hilbijartinekê ve çû ew proseyên jî yani heta dawî berdewa xilas nebûye yani encamên fermî nehatine ragihandin lê serokê hilbijartiyê Amerîkayê Joe Biden niha hatina wî administrasyona nû ya Amerîka hatina demokratan dikarî proseseke çareseriya siyasî ji bo Sûriye nêzîktir bike bilestir bike dwê derbarê de gerdîtina te bigirim kekê kamîran. Biden nizan wê bermayê Obama ve ji ber got xwe wextê Obama da cîgirê serokê Amerîka bû. Gelo wê siyasetê meşêne heger wilo wê kan baxa. Ew dibêje na ez ê tiştekî dimênim. Niha tiştek xuya dike dewletê Ereb vêce destpêkirina gavna tavêjin. Gelo îşaretin ji Amerîka standina got ew jî karibin înisiyatîvekê bikin di bo mesela Sûriya da. Eger ew rast bê ev dewletê Erebî got hene hinekî wê girêdayê herêmê hemûyî be. Yani ihtimala İsraîl jî û ka yani wê ihtimal hebe bêhtir got rejîm bimêne ne eksê wê. Em nizanin. Yani heta niha tiştekî wilo gelekî zelal nîne ka wê Amerîka çikê li herêmê da. Biden çi dîtnêviyana. Taxmê got haya yê Sûriya heta niha wê dewam kê. Bi rastî hêzûya mirov bêje ez
وەکەم گوتی هەگەر بایدن سیاسەتەکە نەوێنێش بووی سووریا لەسەر یاکەبن هەرێ وێ نەباش. کەکی کامیرانها گەیر پێدەرسن هەر ji بۆ vêgera çarem a civînên Cenevê destnîşan kir ku wextekî destnîşankirî ya qedandina vê civînê destnîşan nekirine ev yek gelo tê wê wateyê ku neteweyên yekgirtî bi şêweyekî aktîv dixwazê ji vêgera civînê tiştekî bi dest bixe. وەکەم گوتی تاز نەباوەرم ینی دوورە بەلکی تشتێ هەری زێدە گو ئەم فکرن ئەم کاربن هەفتبەش تشتێکی بنگەهین و ملەف بکن لەسەر و گەڕا بێ ئەم سەر ئاوا بکن وێ وردە دەحدەیەکی تیا وڵاتاژی گوت تشتێکی و لە هەڵبەش ئەم کاربن دەرێخن متسەری دەژی گوت حتانە ئەو نایێ خویاگرن جارێکی دیژی دیسە وێ نەب ڤینا یەکیتیا وڵاتە یەکیتیا وڵاتە ئاریکارە ینی نکارێ ت هەلوەستێ بسێنێت vê prosesêda êgo helwestê disênin dewletê weke Rûsya wekî wênana yanî ji ber wê jî yekîtiya milata tenê arîkara pêvî dike xelkê dibîne belkî ser wî esasî ava dike em nezanin heta dariya sê rojî dî belkî bi mere xuya bike destpêk nehewqasî wilo xuya dike gu em ê gene tiştekî. کەکەی کامیران دخوازم یەکێکی بپرسم نها بەریا vê prosesa gera çarem a civînên Cenevê prosesa astanê prosesa soçiyê ên rewşa çareseriya krîza Sûriyê her hilweşiyan gelo ev yek pozisyona Cenevê bi quwet têr kir ku niha civînên Cenevê xwedî bandorekî zêdetir in kesayetiyê ku nûnerê enekesê jî di yekem nûnerê enekesê divan civînan de divê yekê çawa dibîne çawa dinirxîne. Mit bawiyam da di sûçî wa da prosesa biryara yan Cinev 2254 zayıftır kir. 2254 nabêje destpêk lazima komîta destûrê û destûra Kurên nivîsandin. Dibêje destpêkê de gereka desilateke veguhêz hebe. û bi rastî heta desilateke veguhêz nebana ev çîrokenekî yanî mirov mantiqî nabîne vê çawa em ê karibin destûrekê binivîsînin ne yanî çarçoveka aram de û ji ber wê ez nepêrema gu xorttir kir lê مخابن نها جوی پروسس پیونینا یعنی تشتکی دیش غریز در و جنیو نینه یا گفت کاری بچه لسر چارەسەریya سیاسی کار دکه و چارەسەریya سیاسی جی گلو بنویسانا دستور دست پید که او جی پرسکا جبروی احتمالا هری مازن یعنی لحفکرنا دولتین دروی و پروسسا گنام دناب دا اوی کار به و پروسسی کەکێ کامیران گرێدایی جivînên we niha ku li Cenevê birêve diçin min dixwest ez bizanim gelo sîstema civînan çawa birêve diçe niha di navbeyna we û aliyên din de hevdîtinên dîrek yekser pêktên komîtege û pêktênin yanî sîstema wan civînan gelo çawayê îro we civîn kir gelo siba dis ve civînên we berdewam dikin دوێ دەربارەی de ger ez agahdariyan ji te werbigrim. Belê sîstem bi vî rengiya em her sê beş li yek odê dirûnin û beremberî hevin dor her kesê got bixwaze dorekê deynê dîtnê xwe dibêje ji hemû parça û dewamin civînê me wê siva jî dewam bin heta roja înê jî dewamin tu guhertin programê me de heta anîne û komîte hêçê nebûne ji xwe yek ji wan tiştê tiras bit yani eger ciddî me dest pê kir em destûrê binivîsin hingî wê lazim bibe komîtena vêca şax ji vana çê bibin li ser mijarekî taybet werê nivîsandin او لا حتى ناچه نبویا وکم گوتی هی ام نابینن گو بری نابور ویا لی کم میزن حتى دابیا وی گرج بله سپاس بوته که کامیران حاجوج بوی و آگاهدارین بر فراکو
لسر جوینین گرا چارم جوینین جنویت دایمه